Pêşmerge. Parazvanê milletî Pêşmerge, can fîdayê welatî Pêşmerge. Parazvanê milletî Pêşmerge, can fîdayê welatî. Helbestvan û hunermendê Kurd yê naskirî bi navê Şevger, xwedan xebateke nêzîkî 40 salan di warê hunera Kurdî de xebat dike û hîn jî xebata wî berdewam e. Niha jî klîpek taybet ji bo qehremanên Pêşmergên Roj amade kiriye. Her wiha ji çalakiyên ku di vê salê de hunermend Şevger pê re bûye, beşdariya wî di ahengên Newrozê de yên ku li kampên penaberiyê li Herêma Kurdistanê hatin lidarxistin. Helbestvan û hunermend Şevger her wiha ji bo bîranîna Nemir Barzanî hat vexwendin û ji bo wê yekê karekî hunerî amade kiribû. Hêjayî gotinê ye ku hunermend Şevger ji bajarê Tirbespiyê ye ji Kurdistana Sûriyê û niha li welatê Swîdê dimîne û ji bo berdewamiya kar û xebata xwe di warê helbest û hunerê de seredana Herêma Kurdistanê dike, her wiha Kurdistana Sûriyê. Şêrîn Kîlo Ark.